Marcus Martin pitir ji 11 sala di girtîxanê de bû piştî hatiye gunehbarkirin bi destdirêjiyê û li meha 12 hate berdan û nûke bû kompaniya bîmê û senedê bavê xwe kar diket, ew dixwazît ku mafê dengdanê bide nevê. Hemwelatiyek çi maf hebe, bi dîtina min divê min jî ew maf hebe. Min cezayê xwe kişand. Niha careke din li nav civate me, wekî şexsek ku baca xwe dide û xizmetê civatê dike. Li dû qanûna wîlayeta Maryland, Martin neşi dengê xwe bide heta sala 2020 ê ew dibijî dewet şekê neheq e. Çi zewacê hemcînsan be, çi guherînên nav civatê, çi jî guherînên din be, ji ber ku hemwelatî Amerîka me, ew hemî bandora xwe li ser min datînin. Komelê mafên mirovan dibêjin pitir ji 5 milyon kesên mafê dengdanê nîne li Amerîka ji ber ku berî hingî hatîne hikûmkirin. Ji ber hindê civata nûneran ya Kongresa Amerîkî li ber e ku qanûnekê derbas biket û mafê dengdanê bide te hemî girtiyê berê bo hilbijartinên federalî piştî demê hukmê wan bi dîmayî têtin. Xwîndkarê qanûnê li Zanîngeha Eyalê Andres Îdaraga bi zavkarekî mafên mirovan e û hatibû hikûmkirin vê dîmayê li pêş komêteyekê şahidî da. Dervehêlana şexsan xeleke dawiyê zincîrek e û ev ji ber xizanî û tunebûna xwendina çêdibe. Sîstema derce cezayî û dezgehên sezakişandinê ji nav vê prosesê ne. Dawiyê wê de tenê dimînî û êş dikişinî û mafûqeyê dengdanê ji hinda dikî. Ez bi xwe ji destpêka heta dawiyê ji ber yeke derbas bûme. Îdarega pitir ji şeş sala di girtîxanê de û bi tewana beng û muqedera ew dibêjî di wê pêzanê nî peyda kirîne li ser mafê tevaletê di kitêbxana girtîxanê de. Dengdan taybetî pir girîng e, çimkî gava em rê nedin xelkê ku dengê xwe bidin, hingê em yek ji bingehên hemwelatîbûnê ji destê wan distînin. Belê kesê dijî vê biryarê dibêjin hemî gunehkar derfete ku dî pê nevêtin Roger Gilê ku rêberiya komela ku xwe parêz diket, daxwaza derfetê di wek hev diket. Divê mafê dengdanê bi baldarî ji nû ve bête dayîn. Li gorî şert û mercê kesan, piştî ku ew kes nîşan da ku ji xwe re jiyana xwe de rêyeke nû bijartiye. Bi dîtina min kesekî mîna Enders dikane vê yekê nîşan bide, lê gelek kes hene nikarin. Marcus Martin pênasînê dike ku wî xeletî kiribûn belê dibêjî di wextê ew di girtîxanê de bû xwe kiriye hevwelatiyekî baştir. Tiştê ku ez li nav jiyana fêr bûme ew e ku bi rastî nizanî êşkişandin û şabûn çi ye, heta ku bi xwe jiyan nekî. Ji dil bawer dikim ku mirov nizane azadî çi ye, heta azadiya mirov ji dest mirov neçe. Raportek bû ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka.